ئەفدەر لاندی کۆتالا ڕێیا سەرەکەیە بەربدەریە تۆرخەمێ لە پارێزگەها خەیبەر پەختونخوایێ بە بارهەلگران داگرتیە. مینابەرێ کەلوپەلێن بازرگانیە دیڤان بارهەلگراندا نینن لێ کەلوپەلێن مالێ دۆشەک کورسی و تەورادارێن سۆتەمەنیە یێن وان ماڵباتێن ئەفغانی تێدا هەنەک و پشتی چەندین ساڵێن ژیانێ پاکستانê ew neçarkirine ji axavê derkevin. Ev welatiyên Efganî yên bêbelgene ku ji aliyê hikûmeta Pakistanê ve fermana derxistina wan hatiye dayîn û vêga li benda vegerêne bo welatekî ku çendîn sala jê qutbû bûn. ev yek dibi gobo çendîn hefteyan bibe sedema nerahetiyeke zêdetir. Em daxwaz dikin sînor bê vekirin da ku em bikaribin bi selametî vegerin. Hikûmeta Pakistanê bi mebesta kêmkirina barê giran ê aborî li ser welatê xwe û hinek pirsên têkildarî ewlekariyê proseya derxistina bi kom a penaberên Efganî zêdetir kiriye. Aloziyên di navbera İslamabad û Kabûlê de wiha kirine ku deriyê stratîjîk ê Torxemê ji meha cotmehê ve li ber bazirganiyê weregirtin. Herçend ji bo vegera penaberan hatiye vekirin lê proseya derbasbûnê gelekî hêdiye. Rojane nêzîkî 4 heta 6,000 Efganî vedigerin lê barhilgirên ku tenê kelûpelên welatiyan tê de ne rêbwan nayê dayîn ku bi hêsanî derbas bibin. Bi sedema aloziyên li ser sînor rewşa tevahiya welat xirab e. Bazirganiya xelkê asayî ziyaneke mezin dîtiye. Efxanistan û Pakistan dinalin. Pêwîst e sînor bê vekirin da ku debara jiyanê û derfetên karên xelkê dest pê bikin. Di demekê de ku Pakistan li serşandina wan bo welatê wan rij de hikûmeta Talîbanê li wî aliyê sînor dibêje cihê wan ê pêwîst ji bo wan hemû kesan nîne û daxwaza hêdîkirina proseyê dike. Vê yekê werkiriye ku bi hezaran kes di navbera her du welatan de di rewşeka nediyar de bimînin. Zêdetirî 1.6 milyon Efganî li Pakistanê dijîn û ji destpêka îsal ve hikûmetê zêdetirî 140,000 ji wan dersînor kiriye.